Ji Rojavayê Kurdistanê bi xelekekî nû ji bernameya Rojbaş Kurdistan em li pêşberî we ne. Di xeleka xwe ya îro balê dikişînin li ser du mijaran. Mijara me yekemîn girêdayî kesayetekê jinekê ye, jinekî Berazîlî ye. Ev jina Berazîlî di xeleka me ya îro de behsa jiyana xwe dike. Jinekî çawa bû, fikr û felsefeya wê çawa bû, nêzîkatiyê wê ji jiyanê û hûrguliyên di nava jiyanê û mijarên di nava jiyanê de beriya bê Rojava çawa bû, piştî ku hate Rojavayê Kurdistanê êdî nêzîkatiyên wê ji jiyanê re û hemû mijarên yên jiyanê nêzîkatiyekî çawa ji xwe re diava. Li mijara me duyemîn jî balê dikişînin ser mijarekî pijîşkî, mijarekî tenduristî. Destpêkê em mijara xwe bi wer ya yekemî didin parvekirin. Mêvana me jî lîstikvan û dansgera Berazîlî Rojda Dîndara ye. Ji bo we dibêjin roj baş. Roj baş, çawa nî heval Şêrîn? Baş im, gelek spas dikim. Tu çawa ye? Ez baş im, ez baş im, gelek spas, ez pir baş im. Gelek spas dikin. Heval Rojda, Em bêjin heval Rojda. Ji ber ku êdî jiyan û tevgera me û hatina te hemû rihekî hevaltî bêguman hatiye avdan em êdî wekî heval nêzîkî hev dibin. Ez dixwazim hinekî jiyana te nas bikim. Jiyana te yî berê. Beriya tu bê Rojava, beriya ku tu Rojava, fikr û felsefeya li Rojava, demokrasiya li Rojava tu nas bikim. Beriya wê tu jiyan jinekî çawa bû? Tamam. Berê Rojava çawa tu gote ji Brazîlê me. Bajarê min São Paulo bajar pir mezin e. 22 milyon kes bi hev re. Min dema zarok bûm dersa dans min dest pê kir. Ez beşdarî kir lê êta niha tamam. Ez ne her roj lê ez pir diçim dersa dansê. Bale klasîko. Bale ne çend me. Lê dersa lê dansê xweş e ji bo teknîk, ji bo estetik. Pir baş e. Lê piştra salî piştra belkî 15 sal Ji bala ez hez nekir. Ez çû şino. Min pir xwend. Ez çû peymangeya şino, dersa şino. Î piştra belkî salê min bîst, 20, 21 min got ji bo malbata min ez dixwazim lîstikî vin be. Malbata min got tamam tu çawa tu dixwazî. Ez ji şeno pir hez dikim. A lê sînema tu hez dikî? Ji sînema ez hez dikim lê şeno cuda. Ji ber ku tu bi hev re civak. Ne dema temaşe temaşevan bi hev re tê. Ev ê pir girîng e. Ji ber ku pişt re şeno hemî nîkaş bike. Li ser dîroka temaşe kir. Em her dem Her dem em temaşe, em civak temaşe dikin. Çawa civakê, kîjan pîsgirekî heye, li ser çi girîng e em baxiv. Ev ê pir pir barkêş e. Belê. Tamam. Ez her dem li kolîn çêkir, tamam. Li ser civak, li ser dîrok. Ne tenê Brazîlî. Giştî cîhan. Giştî cîhan, erê cîhan, giştî giştî. Erê. Îrojek min dît nûce li ser Rojava. Ez şok. Tu matmayî ma, ecêb mayî ma. Ji ber ku şoreş, Rojhilata Navîn şoreş jin heye. No, rastî. Ji ber ku çawa, çawa jin min pir guhert, tamam ne tenê jina min. Erê rast e guhert ji ber ku welatê min guhert niha ne. Lê çawa ez difikirim. Erê fikrê te jî da guhert. Erê ji ber ku dem ez li Brazil tamam çawa ez difikirim a ez pir azadî. Ne ez jin li vir pir azadî yê. Civak heye. Brazil welat demokratîk. No. Belê. Tamam. Min fehmî kir tiştekî ne rast e, tiştekî no pir tiştekî ne rast e. Dema min xwend li ser Rojava, li ser şoreş, li ser PKK, li ser jin li vir çawa têkoşîn dike, li ser Kurd. Piştra sê sal min şino li ser Rojava çêkir. Te çêkir li Berazîl. Berazîl ez min lîst. Te lîst. Min lîst. Hevalê min pir baş e Marîna navê wê Marîna. Ew nivîsand. Ew bi hevera min xwend. Lê pirtûkê tune. Em Google. Google erê rast e. Google pir xwend xwend xwend. Pirtûkê ji Ewropa min yenî. Tamam xwend xwend xwend. Ew got tamam em ez niha dinivîsim. Ew nivîsand pir baş e. Ew ew fêm kir. Ne lê tamam em fêm kir lê ne pir ji ber ku em nehatin li vir. Erê rast. Ê piştra sê sal xwend, piştra şino kir, şimo şino em em çi kir? Salî 20 000 no 2022 Belê. Ez hatim Rojava. Erê. Ez hatim min got ez diçim Rojava ji bo temaşe bike. Erê binêre ka tiştê te xwendî û tiştê li ser rûyê erdê wek hev an na. Ah. Erê. Baş e. Belê. Min dilê Şêrîn. Belê. Temaşe vin. Kî temaşe kir? Şeno temaşe kir got. Erê. Ev ê rastî. Rojhilata Navîn şoreşê jin heye. Ji ber ku nû cilî ser Rojhilata Navîn li ser jin nexweş e. Erê. Tamam hemî girtî ye, tenê şer heye, nexweş e. Belê. Min got erê min pir xwend heye. Tamam ez biçim ez binerim. Belê. Ah ez hatim. Ez nezanim. Tişteke min nekarim bijî. Em dikarim xest bikim. Belê. Dilê min pir kefxweş. Pir kefxweş got ez hat bîra min dema sînor min derbas kir. Min hest wa gelek spas. Tamam. Gelek spas jiyana min. Ez hatim Rojava ji ber ku ez dizanî ez rastê ji ji Rojava ji Rojava ji şoreş ji Kurdistan ez hez dikim. Piştra ez bi Îngilîzî ez bi Kurdî pir zehmet ji ber ku jiyana min berê ez lîstikivin ez axavin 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 piştra ez hatim li vê ez bi dengî Îngilîzî tun ez bi heverên hevalê me internasyonal. Kurdî û pir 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 zehmet. Erê. Pişa salê ku nîv min dest pê kir fêm kir. Tamam. Erê. Ê te niha pir zehmetî ye. Na na Kurdiya te baş e. Tamam. Dikare, dikare fikra. Tamam ez niha hatim televîzyonê. Bêre ez nekarim. Belê. Ez bê dengî. Lê ez nêrî. Ez nêrîm. Her her tişt. Çawa civaka yê, çawa çend ê, hevalê min çawa kar dike, piştre ji çû perxwede, perxweda îdeolojî. Wah, pir tiştek fir bû. Pir. Lê ez ne dem ez hatim, ez nehatim ji bo lîstikvan be, lîst ji bo denseger be. Ez hatim ji bo Bînerî. Bibîne. E, bibînim. Tamam. Lê hevalê dît. Heval femi kir. Belkî rojê de lîstikvan hunermendiyê. Wê re kar bike. Lê min got nabe çawa ez kar bikim. Got wê re şeno bikim. Min çawa ez şeno bikim ez nekarim Baxiv. No, no, ne pîsgirek. Tu tenê dens dikî. A, tu dikarî kêm perwede bidê ji bo ev grûpê, grûpê ciwan. A, tamam, min dest pê kir. Hêdî hêdî. Dîbê. Ez pîşa hevalê got, tu mamoste yê. Min got, ez mamoste yê, çawa? Bêrê ez ne mamoste. Bêrê ez tenê lîstikvan, hala, ez car caran dens. Tamam, min densê kir. Ji ber ku şeno min bi hev re ez densê jî Dens dikim tamam ez ne tenê lîstikî bim lê ez jî densê. Min got na ez bêrê ez ne mamoste no no niha tu mamoste. A niha tu jî tu lazimê koreografî dikê ji bo çi ji bo destena PKK fîlmê. Got çawa ez ne kore bêrê ez koreograf çi nekir koreografî. No no lê niha sibê tu dest pê bike. Tamam hêdî hêdî ez nezenî ez dilê min vekiriye. Ev ev pir girîng e. Ez dêjim Rojava mamoste min. Ne ez mamoste, Rojava mamoste min. Jiyana Rojava mamoste min. Pir tiştekî min fêm kir li vir. Î lê tiştekî girîng e. Belê. Dilê min vekiriye. Ev ê pir girîng e. Belê. Em nekarim a no ez dizanim. A no berê ez ne ne. Erê. No tu lazim e temaşe tu lazim e gudar bikê. Dilê te lazim e vebike. Belê. Rojda ez wê ji te bipirsim. Niha cara yekemîn te Google vekir. Te matmayî ma. Tiştekî wisa li Rojhilata Navîn heye. Tiştê herî bêtir bala te kişand. Yani mesela wilo pir xerîb bû, pir pir çi bû ew gerek e. Ne ne tiştekî li Rojava te got yani çawa ev tişt li Rojava heye çi bû? Ew çi bû ew ê got wisa. Kîjen min dît li Rojava? Erê. Konfederalîzm demokrat. Aha. Ew bala te kişand. Erê ji ber ku dema min nûc dît, nûc li ser daş û jin. Belê. Jin Li dijî DAIŞ têkoşîn dike. Aha, ev bala te kişand ev mijar YPJ, hêzekî wekî YPJ. Min min xwend li ser gerîla. Aha. Tamam, ev wow, pir cuda. Belê. Tamam. Ez lê çê tiştekî çê min pir hez kir. Dema min xwend li ser konfederalîzm demokrat. Ji ber ku min got a tamam Brazil demokrasî tune. Min fehmî kir. Zû fehmî kir. Ev ez bawer dikim. Li konfederalîst demokrat ez bawer dikim. Ji ber ku tiştekî girîng e. Brazil kez orîjînal ji Brazil heye. Tamam. Yekî milyon. Yekî milyon. Brazil giştî 220 milyon kes hene. Tamam. Belê. 220 milyon. Kez orijinal 1 milyon tene. Lê kez orijinal ji Brazil dizanî çawa têkoşîn dike li dijî sîstem kapitalîst. Çawa jiyên rêhîstin dike pir nîzîkî konfederalîzm demokratîk. Min got wa Grup ne tenê Brazil. Ez dêjim Brazil li Latin Amerika. Belê. Yani ev wekî belkî Brazil tu wek mînakekî dibêjî. Erê ji ber ku welatê min. Erê. Bêtir te li wê dera jiyan kiriye, te nêzîkî wan mijarê hanê bûye, tu wekî mînakekî biçûk îhtîmal tu dibêje. Erê rast e. Lê dema min dît tamam Konfederalîzm Demokrat li vir jî heye lê grupê ne kom. Kez orîjînal ji Brazil, kez rêşkî Dêrva ne bi hev re civak jiyên dike. Jî wekî konfederalîzm demokrat kes bê leng hê pir hêne. Çawa rêhîstîn dike wekî konfederalîzm demokrat. Dema min a tamam pir baş e. Ez dixwazim lê Rojava mezin e. Erê. Ne 6 milyon, 6 milyon ne kes li vir jiyên dike. Ne ne li vê dera Rojava. Yani wekî Kurd yan pêkhate. Hemî Rojava 6 milyon. 6 milyon. Ne 6 milyon. Erê. Pir mezînî. Rojava pir mezînî. Dem ez dêjim li ser kom grupê Brazîlî yên cuda welat piçûk ne wekî Rojava. Erê. Ne wa çawa Rojava dikarê çawa şoreş çekir. Çawa. Ji ber vê yek ez pir kefxweş ez pir ez pir bawer kir. Dema min xwend li ser. Belê. Belê. Em biçin li dosya xwe temaşe bikin, vegerin mijarê xwe bi hev re berdewam dikin. Bînerê me ji xwe dosya me ya çîrokên zarok amade ye lê temaşe dikin, dubare vedigerin mijara xwe bi rojda re berdewam dikin. Roj baş, dem baş. Temaşevanê me yî delal û ezîz. Careke din em ê bi hev re demek xweş bibûrînin bi dosya çîrok, bi serpêhatiyên gelê me û gelê cîhanê ta ku em ji wan sûd bigirin û em bigihên tiştin baş û ji ber ku serpêhatiyên gelan yê miletê me û yê miletê biyanî jî belê ew ji pisporiyan hatiye û ji tecaribin gelkî bi rûmet hatine, ji wan bawer bikin ser vî esasî, ser van esasa van bingeha alem bingehê dewleta datîn. Çîroka me îro. Gelek cara em dibihîzin bi erebî tê gotin û bi kurdî dibê werîsa derewê kin yan jî. Heblel kesb qesîr. Bes çilo yê, çilo qesîr ê, ji ku hatî, kê gotiye min nizanim. Dibêjin li cîkî şixul û kar febrîqak hebû, cê karekî hebû, gelek karmenda, gelek xebatkara kar dikir. Rojekê ji rojan yekî ji wan karmenda, yekî ji wan şixîla dizî kir. Dizî kir û bê his yan bê guman tişê hatibû dizî xuya kir ku hatî dizîn. Kê birî kê nebiriyê Xwedê bide bi kî xwe min kurê. Rabû xwediyê kar mirovekî zana bû. Mirovekî têgihiştî bû. Ev pîlana han da ber çavê xwe got ez ê wisa bikim ez ê dizê xwe derxim. Got çilo? Ban gişa kir, ban xebatkara kir got gelî xebatkara werin civatek ji wan re çêkir. Got xêr e, got hûn tev de dizanin, got li cem me dizîk çêbûye. Got belê. Bes Xwedê zane wellah em giş jê bêrîne. Got ez zanim. Belê hûn giş jê bêrîne, belê tuhmet jî li ser gişa yê ta got yanî rastiya we ya beraeta we bê xuyanê kirin em ê nas bikin. Got ez benî. Her yekê ji we ez ê werîsekî bidim we bi dirêjbûna mitreyekê. Hûn ê têxin bin serê xwe, hûn ê ser wî werîsî razên. Sibe wek vî çeqîzê ban wekim, kesê ku dizî kiribe werîsê wînî mitreyek wê nîv metro lê zêde bibe wê bibe mitro û nîvek. Di wir de ez ê nas bikim bê kê dizî kirî. Ê ku şiwa ku xem nake ji vî çavî berî vî çavî. Werîsê xwe birin xistin ber serê xwe, ê diz jî nav wan de yê, kabokî wî li hev ketin, nava wî qetiya, ey çi meselê yê, Xwedê wê bibihisin. Werîsê xwe xist bin serê xwe. Bes îca fikirî fikirî ka ez ê çawa bikim ku ez nekeşifim. Min nebê çi kir. Rabû werîsê xwe di nîvîr qusan. Kir nîv mitro. Nîvî jê qusan ku wexta ew nîv mitra han bê ser wê bibî mitrok ew ca jê xelas bim. Temam. Wala mêrik wilo kir werîsê xwe qusand xist bir serê xwe. A dîn rojê wî camêrî bang kişa ku got ka werin. Hatin cem wî gişa werîsê xwe derxist. Werîsê gişa hîn ew mitrê ê go dizî kiriyê werîsî bûyê nîv mitro hat keşifandin û wecihî wî reş hat xuyanîkirin. Got min e te qusand ji bo ku tu nekeşifî ji ber ku te dizî kiriyê. Îca ji vê encamê û ji vê çîrokê em tim li cem me tê gotin dibê werîsê derewa kinê yan jî heblil kizib qesîr. Îca em hêvîdar in heşî vê huzûrê çi kesê ku wilo ev karê xerab dikin ku ibret û sûdê ji van çîroka bigirin û ha ji xwe werîsê xwe hebin ji ber îro gelek xwediyê werîsa hene ku werîsê xwe diqisînin em hêvîdar in wek dibêje giş keşif bibin û bigihên çarenûsa xwe yî ku ew îstihqaqê wan in. Û ta carek din em hevdû bibînin, em fêdê ji van çîroka bikin. Dema we xweş be, katê we xweş be, temaşevan o, hûn bimînin di xweşiyê de gelkî bi xatirê we. Bînerê me ji xwe em ji dosya xwe jî vegeriyan, em mijara xwe bi hev re berdewam dikin. Rojda ez wê bipirsim. Ti pir behsa demokrasiyek û sîstema kapîtalîzm dike. Sîstema kapîtalîzm li Berazîl çawa dev digere, çawa sînoran datîne, pêre pêre te sîstema kapîtalîzm bandora wê li ser Rojava te dît an te nedît? Tamam. Ev tu dizanî jiyana min bi hevera sîstema kapitalîst. Aha. Ne. Lê Brazîl berê belkî 30 sal berê nezanî 40 sal berê ne pir girin. Sîstem kapitalîst ne pir girin. Lê niha sîstem kapitalîst pir girin. Brazîla borî pir baş e. Lê pîsgirekî ji ber ku ne kêm kes pir pere hêne. Pir kes kêm pere hêne. Erê. Ne ev e pîsgirekî ye. Rast e. Brazîl dem niha çawa kapîtalîzm pir girin ye. Pîsgirekî mezin e ji ber ku çendê me çû. Bêre, bêre bibûrîne. Bêre. Çendê me çû. Erê ji ber ku dema Ewropa, ne? Ez de jim Ewropa lê ne ez nekarim bijî Ewropa lê Portugal mînak. Welat Portugal hat Brazil ji ber ku İspanya hat cuda welat wekî Argentina, Şîlê. Lê dema Portugal hat Brazil kez orijinal ji Brazil kuşt çendê me jî kuşt. Zimana min Portugalî. Belê. Ziman kez orijinal ji Brazil em nezanî. 270 ziman cuda Brazil hene em nezanî. Ji ber ku kez orijinal ji Brazil. Guh nadeye, guhdayîn tune ye. Tune. Kez orijinal ne bi hev re, bi hev re jî civak lê Sistema kapitalist zêde xurt ye. Erê, erê. Sistema kapitalist nexwazî kez orijinal, nexwazî çend orijinal. Sistema kapitalist dixwazî hemî têne, ne? Tu têne jin dikê, tu têne jin dikê, tu têne difekirî li ser xwe. Ji ber ku karê te pir girîng e ji bo te, ne ji bo civak. Civak xurt, em dikarin têkoşî li dijî sistema kapitalist. Civak tune baş e ji bo sistema kapitalist. Rast. Ev Brazîlê ne ha. Lê temam ez dêjim li ser bajarê min São Paulo, bajarê mezin e borî pir mezin e. Lê dema tu bîç Bakur, dema tu bîç Amazonya cuda. Cuda ye. Êrê ji ber ku gund hene. Çend hene. Pir cuda ye. Lê ez tirsim ji ber ku Belkî ez rojek ez vegerim li vir, 10 sal dî ez ê bêje ji bo te. Yî Bakur niha Brazîl çend jî xerab. Tune. Ji ber ku sistem kapitalîst pîsgirek e. Xurt e jî, xurt e li wê dera. Pir xurt. Erê. Internasyonal ne? Na sekine rast. Î em ez bi hev re kez polîtîkî, kez hunermend kî li dijî sistem kapitalîst têkoşîn dike. Lê ne wekî Rojava ji ber ku Rojava pir cuda ji ber ku Rojava civak heye em dikarin em çand heye çand heye ev girîng ev tu dikarî dema ev hene tamam ez dikarim têkoşîn dikin. Ne ne tenê yek kes û yek kom. Ne grupê belkî pênçî. Pir zehmetî ye. Tamam. Lê li vir jî sistem kapitalîst heye. Ne. Em dizanî. Belê. Pîsgirekê ji bo li vir, ji bo min, ji bo Brazîlyê îdeolojî neoliberal. Belê. Ev pir pîsgirek, ev pir heter. Ez her dem bi hev re jin ciwan ji ber ku ez mamostê ji bo dins em pir nîqaş dikin. Ne em ji ber ku ez ji dêrva. Belê. Keçika ne ne hat cuda ne cuda welat ne zenî li ser. Lê pir pirsî ji ber ku pirsî li ser dêrva ji ber ku înternet temaşe dike. Erê. Î sîstem kapitalîst Ji bo inter ji bo sistem kapitalist internet pir baş e. Erê. Ji ber ku pop heklan propaganda çawa bêje. Belê propaganda çê dike ji xwe her tim. Li ser jiyan pir xweş e. Li jiyan lê ne xweş e. Belê. Yani em dikarin bêjin bêtir wek sîstema kapîtalîzm bêtir giringiyê giringiyê dide çi? Dide cil, Mesela înternet wekî te got, pêşketinên teknolojî bêtir ema çand, fikir, dansa wê civaka hanê hemû dide kuştin. Tu dizanî tu got li ser dansê. Çima dem ez hatim li vir ez bale klasik û dansê kir. Tamam bale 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 ne hemî xweşî kir dansê wekî hev pararara tu pir Tu pir kar dikî, tu pir her her roj tu diçî dersa. Lê çima dem ez hatim min govend kurd dans ki ez min hest cuda nezanî çawa bijî nezanî nezanî. Lê ez pir kefxweş. Tikilî zehmet bêje ji ber ku kêm helbest. Lê tamam ez çima ez pir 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 hes kir. Ji ber ku Destê bi hev re tu didê ne? Tu ne tenê dens dikî. Ha fehmî kir çima bale pir îndîvîdualîst. Ji ber ku tu lazim e îndîvîdualîst be tenê difikirî li ser xwe. Ji ber ku tu lazim e pir baş dens dikî. Ji ber ku sîstem kapîtalîzêşê tu. Lazim e baştir be. Belê. Tu herî jor, tu ne. Û ji xwe re. Ne wekî he. Erê, ne wekî ku giştî be, rast e. Tamam. Ev sîstemê kapîtalîst ne tenê li ser dins, lê li ser giştî. Şeno wekî hev. Şeno ez em dixwazim grupê bike ji bo kar bike pir zehmet ye. Ji ber ku ma jî me neo neoliberal. Em ne em tenê difekerîm li ser xwe. Em nexwazim bi zenî li ser hevalê me. Belê. Ji bo bi hev re pêşketin. No. Belê rast. Ev ê pirsgirekî ji bo ji bo şeno, ji bo hunermend. Ji ber ku şeno kar ne tenê tu çi dikî. Şeno lazim e kom, lazim e grupê. Rast e. Wekî muzîkî, ne konsert, ne tenê yek kes. Ne tu bi hev re pir. Dans wekî hev, tu dikarê dansê tenê dans dikê, were dikarê. Tu dikarî. Lê çawa tu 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 pêşketîn bi hev re hemî. Belê. Rojda ez wê bipirsim. Beriya ku tu bê Rojavayê Kurdistanê nerîna te li ser jinên Rojhilata Navîn û Rojavayê Kurdistanê çawa bû? Piştî ku tu hat, tu niha jina Rojava çawa dibîne? Tamam. Berê li ser Kurd ez nezanim. Te Tamam nizanîbû. ez nezanim. Dema min Ama tu bike neke belkî Rojhilata Navîn Erê, nerînê erê. te hebûn. Ez hatim Welat li vî Rojhilata Navîn tamam kêm welat bi hev re malbata min. Dem ez ez ciwan ez ji bo bînerî tamam. Bibîne rast e. Ez hatim. Tu dizanîm Brazil tiştekî pir baş e hênî. Brazil kes ji cuda welat pir hênî. Erê. Ke ji Rojhilata Navîn pir hat Brazîl, piştre şer hat. Brazîl vê derî vekiriye ji bo ke ji derve were, ji bo jin dike. Berê min dît ne jin mînak jin girtiye, min dît. Ne ji ber ku ev ji bo Latîn Amerîka ev pirsgirekê ye. Ji ber ku dema kes berê nedîtiye dî bibîne ev çi ye? Çawa ye tu ne azadî? Pa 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 ne pir tiştekî dêje. Ez nefikiriye li ser ev, girtiye negirtiye, li ser ol, çima ji ber ku malbata min Krîstiyan. Brazil Krîstiyan, tamam? Zêde Krîstiyan. Lê malbata min got, tu dema tu mezin be tu bêje kîjan ol tu dixwazî. Erê. Ol. Ol. Eh. Kem cuda ne ji ber ku ez a tamam min xwend li ser cuda ol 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 min xwend li ser giştî. Dema ez hatim Rojhilata Navîn dema min ji bo min çawa tamam pir cuda ye. Ne lê ez ne wa pir cuda pir xweş e. Ez dixwazim fir dibe. Ez dixwazim lê û jîn tamam rastê tu rastê. Belkî çavê min li ser jin ne pir xweş e ji ber ku jin girtî ye, jin kêm zêdê mala xwe ye. Lê çawa ez difikirim. Lê dema min dît şoreş, Rojava, jin têkoşîn dike. Têkoşîn her dem ne kar dike. Hêverberiyê. Wa! Ne ya pêje dê ez hatim ya pêje got wah çawa ye ev çi ye? Ez pir kefxweş. Ji ber ku li vir jin dizenî çawa têkoşîn ji bo azadî be. Sîstem kapîtalîzm em a tamam em azadî em ne azadî. Ji ber ku îdeolojî me neoliberal. Neoliberal îdeolojî pir patriarkal. Îdeolojî Kî hêz heye hort ne mêr ne hêz heye jin kêm heye lê difekerî heye ev pir pirsgirek ye tamam lê li vir jin no jin zenî çawa têkoşîn dike ji bo azadî be ji bo civak li dijî sîstem kapîtalîst. Erê. Belê. Ez ez tiştekî bibêjim Rojda. Niha malbata te li Berazîl e. Dayika te jî yanî beriya em dest bi bernameyê bikin te hinekî behsa dayika xwe jî kir. Malbata te mesela çi dibêjin? Di çûn û hatinê te yî li Rojavayê Kurdistanê. Ez ji malbata min pir hez dikim. Erê. Şêrîn malbata min çawa bêje bêrê bira min çû Kuba. Jiyan kir. Ez çû Kuba ji bo bibîne şoreşî Kuba bibînim. Bavê min pir polîtîkî. Tamam. Lê bavê min polîtîkî û dema min got li ser Rojava li ser Kurd ew jî xwend. Apo xwend. Got bavê bira bavê min he pir kefxweş. Bira min pir kefxweş. Dayika min pir kefxweş. Dayika min êrê carcarin tirsî, tirsî. Bêguman. Normal, tamam. Ji ber ku mesela di sosyal medya, di nûçeyan tiştek derdikeve. Rastî. Û bêkûn rastî tiştekî din e, rast. Êrê, rastî. Dayika dayika. Em dizanin. Ekîd e. Yani ev tişt ji me jî heye. Dayika min. Belê. Tedî piçekî li gel me dayik wisa pir bitirs, pir ew nêzîkî zaroka xwe dibe. Li gel we jî gerek hebe. Pir normal. Em dizanin. Ji ber piçekî ez wê difikirim çanda we û rê û rêbazê we yê di jiyanî de piçekî cuda ye ji jiyana me vê dera. Ez ji ber wê min ew pirsî. Tu dizanî dayika min ew Dayika min ew ew kef xweş çawa min got. Lê dayika min dema beriya min dikin. Pir beriya. Îna ha ne dapîra min heye. 94 salî 94. Her dem pirsî ku derê rojî da cî beriya min. Lê dayika min dêje tu kef xweş. Ez dêjim. Yani ya giring kêfxweşiya te ye. Erê. Ev giring e. Û dayika min dêje ev ev berkêş. Ew dêje. Brazîl xêter ye. Dayika min pir tirsê li ser Brazîl. Ji ber ku mafya heye pizgirekî pir pizgirekî heye. Dem ez li Brazîlê min. Dayika min her dem gazî dike. Tu ku derê? Tu baş e? Dem ez hatim Rojava dayika min gazî nekir. Gazî bizanî. Ji ber ku ew dêje Ha tu bi hevê re heval, tu bi hevê re kurd, kurd pir baş e, dilê pir pakêjî ye, hemî şoreşî heye, ez netirsim. Tamam. Û bira min, bira min polîtîkî, bira min pir têkoşîn li dijî sîstem. Bira min komûnîstî ye. Ew dêje ez komûnîst. Erê. Tamam. Ez ez her dem dêje tamam. Bira min komûnîst e, bavê min sosyalîst e, dayika min kem kapîtalîst e. Ez mî. Û tu belê tu di nav wan de tev digere. Dil ez nekarim bêje ez Komûnîst e, sosyalîst e, şoreşger ez nekarim. Ji ber ku rastî rastî ez jiyana min berî kapîtalîst. Biborîne bêje ev lê ez jî beriya welatê min, ez jî beriya jiyana min berê. Ez nekarim bêje a niha ez niha ez li vir jiyan dikim. Na nabe rast. Ez vegerim. Belê. Ez vegerim ji ber ku Mala min heyî. Pisîkê te hene. Pisîkê du hene. Du pisîkê te. Berê çar ez hatim du mîr. Lê tamam du hene. Ez ke ez hevalê min Brazîlî heye û karê min Brazîl girîng e. Belê. Ji bo civak. Belê. Îhtîmal heye mesela tu dibû wekî jinekî ji bo pirsgirêkên li Brazîl têkoşîn bike. Heye. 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 Belê. Îr niha jin Brazîl zêde xortî. Erê. Tamam ji ber ku em bi hev re ji bo têkoşîn dikin. Belê. Lê mînak ne lazim e hemî bi hev re. Rast e, ne parçe parçe. Ne parçe parçe, rast e. Î niha parçe parçe, niha no, ne berê jî. Lê sîstem kapîtalîst hez dikî dema parçe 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 heye. Hêne ji ber ku tu ne bi hev re tu ne pir xurt be. Ji mînak ez jin î spî. Ez bi hev re jin î spî. Jin reş cuda kom, cuda grupê ji bo têkoşîn dike. Ez nekarim bêje li ser jin reş. Qedexe. Jin reş nekare bêje li ser jin î spî. Fêm kir? Erê erê fêm kir. Em car carin bi hev re lê Dema digihên hev jî bawer dikim yekser qut dikin. Belê. Rojda ez wê ji te pirsim. Te got bavê te heta nî ser Rêber Apo jî xwendiye. Ne kesayeta wî ji nêz ve xwest nas bike. Mesela tu bi xwe te çi ser Rêber Apo xwendiye? Fikr û felsefeya wî ji bona te çawa ye? Tu dizanî em pirsgirekî ji bo me heye ji ber ku zimanê me Portugalî. Malbata min jî îngilîzî nizanin. Brazil jî îngilîzî hez nekir. Lê niha rewşê baştir li ser îngilîzî ji ber ku kes dixwazî kapîtalîst dê ji lazim îngilîzî bizanî ji bo kar bikê bla bla bla. Tamam. Kir zimanê cîhanê. Lê malbata min nizanin. Niha pirtûk serokatî Portugalî çi bû? Çi bû? Rast? Heye. Niha heye. Berê tune. Lê grûpê Brazîlî baş e, grûpê polîtîkî kî îngilîzî dizanî pirtûk girt û parçekî parçek tejimar kir ji bo Portugalî. Tercüman kir rast. Ev ji dema ez dêjim bavê min xwend, ne bavê min ev ev parçe parçekî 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 xwend. Ez jî. Lê ji bo min girîng e bû ji dema ez hatim Rojava, dema ez çû îdeolojî, perwerde îdeolojî. Ji ber ku wî tamam perwerde îngilîzî bû, ji bo min jî zehmet bû. Lê dema serokatî Fekiriye li ser konfederalîzm demokratîk. Dema ew ne tenê ne çawa ez dêjim kurdî ew mix. Erê erê. Ne? Kom çawa Latin Amerika têkoşîn dike. Çawa komünîst têkoşîn dike. Ji bo û dî fekirî li ser civak û dîroka kurd yê Ji bo konfederalîzm demokratîk çebekî ev pir girîngî ye. Ji ber ku dem ez dêjim temam Latîn Amerîka çawa em dikarin konfederalîzm demokratîk wir ne ava bike çawa bêje çi bike çawa çawa em dikarin Lazim e tu bibîne tu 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 bizenî li ser dîroka wî li ser çend wî ji ber ku cuda ye tu nekarî ev Model, model ne bîne cihekî din bide belavkirin. Erê, serokatî pir jîr ji ber ku ew serê serokatî ne normal ne. Pir vekiriye. Dilê pir vekiriye ji ew dikarê biz temaşe giştî. Giştî bike û di cihekî de kom bike. Erê. Belê. Ev ji bo min ev ji ber vê yekê ez dibêjim jiyan bê serokatî nabe. Ê serokatî Got em kurd ne. Ev pir girîng e ji bo kurd mezin be. Ne? Ha tamam rast em kurd. Tamam zimana min hene. Brazil bu derengê kez wek sero ne wek serokatî lê kî jî dixwazî têkoşî li dijî sîstem hat. Pir derengê. Pir dereng. Pir dereng. Serokatî pir girîng e. Pir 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 girîng ji bo moral kurd. Rast e. Min nedît civak wek civak li vir kî moral pir baş hene. Ne her dem tamam şer şehîd ket tam hemî hengî lê rabe. Belê. Em berdewam berxwedan. Têkoşînê bikin berxwedaniyê bikin. Rast. Gelek spas serokatî ne em lazim e bêje her dem. Gelek spas serokatî. Belê. Spas dikim Rojda ji bona pêşdariya te. Spas ji bo her axaftin û hestê ku te me re da parvekirin. Dubare ji bo te gelekî spas dikim. Gelek spas Şêrîn. Spas xweş. Cihê te pir xweşik e. Ev bi deres bawer dikim mala te tîne bîra te Berazîl tîne bîra te ne? Ev cam û xwezayî. Belê yê te jî wisa ye. Erê belê. Erê ez ji dar hez dikim ez ji haywan hez dikim. Ji ber ku jiyana min ji her dem ez lîstikî vin ez hatim Rojava ji ber ku ez ji mîrov hez dikim tamam. Belê. Lê mîrov bê xwezayî. Mîrov bê haywan nabe. Nabe rast. Nabe. Lazim em Li ser jiyan hez dikim. Dar jiyan heye, heywan jiyan heye. Em têkoşîn ji bo jiyan, ne? Lazim e jî têkoşîn ji bo Têkoşîna me ji bo giştî hebe. Giştî. Rast e. Dubare gelekî spas dikim. Destê te sax be. Gelekî spas. Bînerê me em li vê dera dubare spasiya mêvana xwe yê Berazîlî, lîstikvan û dansgera Berazîlî Rojda spasiya wê dikin ku peşdarî bernameya me bûye. Em diçin li gotinên pêşiya temaşe dikin. Paşê vedigerim bi mijara xwe yê duyemîn. Gotinên pêşiyan. Me di dosya xwe de du gotinên pêşiyan yê bav û kalan ji we re amade kiriye. Hêrs tê çavreş dibe, hêrs diçe roreş dibe. Bêguman gava ku hêrsa mirov radibe çavên mirov reş dibin û mirov tu kesî pê çavan nabîne. Wê demê mirov dibe ku çewtiyê bike lê gava hêrs ji mirov diçe, Bandora çewtiya ku mirov kirî ji mirov re weke poşmaniyê tê xuyakirin. Heps hepsa mêra ye, qeyd xirxara şêra ye. Şik nîne ku dijminê mêrxasan bi tenê wan dikare bi heps, zindan, qeyd û bendan zift bike. Lê ew tengezarî ji mêraniya mêrxasan tiştekî danaxe, wan mêrxastir dike. Bînerê me ji xwe em ji dosya xwe jî vegeriyan bi mijara xwe yê duyemîn em li peşberî we bin. Mijara me yê duyemîn pijîşkek li gel me li stûdyo amade ye. Bêtir di riya mijara xwe ya tenduristî îro de balê dikişînin li ser mijarekî girêdayî tenduristiya hundirîn. ya mirova ye. Mesela her mirov bêguman di nava jiyana wî sîstemekî xwarinê ji xwe re datîne. Ew sîstema hanê heta çi astê bi rengekî rêk û pêk pê ve diçe, hin mirov hene guhdayîn ji bona wê sîstema hanê nadin. Ji ber wê jî ev sîstema hanê car bi car dema ku bi rengekî baş neyê birêvebirin, Di demên pêş de îhtîmal heye pir nexweşî, pir zerarên cuda ji wî mirovê hanê re bîne. Bêtir balê dikişînin ser sîstema xwarinê ya mirovan. Îro di vê xeleka xwe balê dikişînin ser wê. Destpêkê pîvanê wê hemû nas dikin, bandora wê, zerarên wê, sûdên wê pêre pêre nas dikin. Gelo li vê dere li Rojava gelê me sîstemekî çawa ji xwe re danîne? Çê dibe gelo sîstemekî ji dervey çanda wî û cografiya wî û rewşa hewa wî sîstemekî derve bîne têxe nava sîstema xwe de ev hemû mijar em bi hev re dinas kirin. Li gel me jî amade ye Doktor Salah Remo ji we dibêjin roj baş doktor. Dem baş, saeta we xweş. Em keyfxweş in amade ne di vî programê de. Gelek gelekî spas. Doktor Min got yanî pir mirov hene di jiyana wan de sîstemekî xwarinê texziyê li gel wan heye û pir mirov hene jî na. Normal e. Jiyana xwe wisa derbas dikin. Xwarina çi tê ber wan dixwin, şîv dikin paşîv, firavîn û piştfiravîn. Yanî ew Problem tune ji wan re. Pirsgirêk li gel wan tune ye û belkî zerara wê jî tune be ha. Ema destpêkê min hinekî ser sîstema xwarinê ji te nas. Çi xwesî giring e ku ez wekî mirovekî sîstemekî xwarinê di jiyana min de hebe? Bi erebî dibêjin sîstema xwarinê selamet gîzaî ye. Teban wê çilo tê bikaribê xwarinê pêk bînê bi rengekî rêk û pêk. Ji xwe ewna dewabitin jêr dibin. Tê çilo karibê îcraat na. Ew tiştna pêk bînê heta xwarinek paqij, xwarinek dirust, xwarinek bê mikrobat, xwarinek bê xirabûn tu bigihînî wî însanî ji bo ew însan tendirustiya wî bi rêk û pêk ava bibê. Yek jê ji ewamilê esasî ê vê vî tiştî ê li cem me, yek jê paqijkirina. Heta di xwarinê kar bê ewamilê bê ev xwarin paqij e, sewan di mal de bê, di mamela de bê, di cihê Di cihê çandiniyê de bê, di mezaraa de bê tê çi kê? Çar amilê esasî hene. Ev na weke stûna ya ji bengeha avakirina tendirustiya mirova. Yek jê paqijbûn e. Meselen tu di mal de divê tu paqij bî, divê tu kumekî deynî, divê ya di metamekê de, ya di mezraekê de, ya di muesesekê de, ya di munşeek meselen xwarinê çê dike, ê kargehek hebî, ê xwarinê divê kesê tê de paqij bin. Ew paqijbûn çi ye? Kemame ne, destê wî ne, kuma deynê serê xwe, wesa dibêjinê de ji bo tu karibî. Ev pîvan gerek ji te hebin. Ha, ev pîvan divê tev hebin. Di do divê tu xalî ji nexweşiya bî. Ma ne maqûl e tu di metamekê de bişuxilî, tu bikuxî, tîha bi kebir te re bî, tîha bi riya bi te re bî, bî kûn te neqilan de 3000 insan bêyî tu bi xwe zanibî. Di do heta di xwarinê bigihînî jevcêbûna xwarinê. Tu di mal de bî divê tu tiştê. Tiştê nekelandî weka bêjinê mesela goştê ney. Goştê xav. Çênabît bixê nav xudra de goşt û xwarina dî de ji bo xira nebî. Heta paqij bikî dibê jev cudakî. Bêje di vir de di malê de wilo ya, li metamê wilo ya, li kargehê wilo ya. Mana yek sîstema. Rast. Ya siya cemdandin. Xwarin li cem me heraret 45 e. Mana ne meqûl e em xwarinê çêkin û ji derve bihêlin. Ya em xwarinê hazir bikin û ji derve bihêlin. Ya em xwarinê divê berrade derecayê 5 bî û ev xwarin zêdeyî 48 saeta piştî di bikelên çênabê dibixwî. Memnûa menan batin. Hilandina wê û cemdandina wê. Ya ji tevî muhimtir çi xwarina heye li cem me mixabin sîstem tune ne û ev nîzam jî tune ye û ev hişmendiya tenduristiyê li cem me tune ye. Yanî kelandina xwarinê, kelandina xwarinê divê ne kêmî sed derecî bî. Çi tiştî heye qenc bikelê ji bo mîkrobata û fêrûsata û tofêliyata û ti tevî bikujî. Heta dikaribî xwarineke paqij bigihênê ew ê pêk tênê. Sewan tu li metamekê bî, sewan tu li kargehekê bî ew heta tu li malê bî. Te nas kir. Ev tiştê ez ev weke dibêjin ewamîdê esasî ê ku ser ava dibî. Ji xwe sê tişt in tenduristiya însên ser ava dibî. Yek jê av e, yek jê xwarin e, yek jî hewa ye. Weke stûnê ye. Ev her sê însan ser ava dibî. Ya ji tevî muhimtir di dinyayê tevî de nîzamek heye. Bêjinê nîzam Hasîb. Ew nîzam îzo da 22000. Ev nîzamê alemî qewaidin dayîne ji dinyayê tevî re ji bo ev xwarinê li kargeha çê dibin wê çilo karibê bigihê dewleta bigihê dinyayê mesela divê texzîna wî birina wî dana wî ev tev meayîr cêr dibin. Di do mexatirê wê çi ne? Ev qanûna eşter dibêjim ya duwelî weke weke meyar dewa Belê. Meayîrê wê hene. Mana el dewa we siha weke heva. Belê. Derman û tenduristî wek heve. Dibêjinê weza li Amerîka wezaret siha el dewaiye el gizaiye. Yani yek meyarin. Ev tişt mixabin li cem me Tune ye. Tev tune ne. Belê rast e. Yek dî heye nîzamek FCC heye ew jî nîzama alemî ye. Ew çilo ew nîzam meselen tê tona çêkê, tê xwarina çêkê, tê muelebata çêkê, tê şîr çêkê kargeh in. Ev kargeh divê nîzama ISO ser bê tebqandin ya FCC bê tebqandin. Ew nîzam çi ye? Bi xatirê wê çi ne? Tarîxa vî dermayê çi ye? Kengî întîha dibî? Ev xwarin wê kengî tehlîl bî? Tarîxa yê çiqas e? Wê kengî helihî? Heta çiqasî dikarî nuqta here cêr deynî? Dem çiqas jêr lazim e berî bi şeş heyva? Te nas kir. Muraqebe dewrî bî, divê arşîfa wê hebî, ka xira bo xira nebo. Ev tev meayîrê alemî ne. Mixabin ev tev li cem me nîn. Tev li cem me. Em ê êne ser pirsa te. Gelo ev tiştê me got li cem me hene? Nexêr. Li cem me fewdak heye ne bes tenê di xwarinê de. Fewdak di nehiya siyasî de heye, fewdak di nehiya civakî de heye, fewdak di nehiya hişmendiyê de heye. Û fewda ji tevî meztir tendirostiya me em nizanin pêk bînin. Belê. Yani Mesela mirov nizane ka çi ji mir pêwîst e, ne? Em divê hebkî we'yk hebê, zanebûn hebê û ka ez çi xwarinê bixwim. Îro ez nexweşekî bi sukerî me, îro ez nexweşekî şihûm min re ne, tîhab kebid min re ya. La em enwaê nexweşiya dibêjin. Nexweşîk min re ya, divê ez zanibim çi xwarin ji min re dirust e û çi ne dirust e. Weke tenha kerem kirî em ê dixwin sibeha û nîrwa û êvara me'el ilm xwarina sehî, selamet li giza wekî bê xwarina Paqij û bi tenduristî meayîrê wê hene. Bêguman. Meselen şihûm te re bin çênabê duhniya de bixwî. Şekirê zêde çênabê tu bixwî. Xwêya zêde çênabê tu bixwî. Ava gelek divê tu vexwî. Rok li te bixî. Meselen rok li te bixî. Çênabê rok li te bixî û tu bê av bî. Te nas kir. Ev awamil tev dihêlin ku tenduristiyayekî tev li xwarinê Belê. Doktor ez ez tiştekî ji te bipirsim. Niha te dî min got belkî ez mesela wekî şêrîn. Bêje a a. Belê. Pir kêm kêm e ku ez biçim tehlîlên xwe çêbikim. Pir kêm e ez li hundirê xwe bipirsim. Pir kêm e mesela yanî ev çand mixabin ne tenê li gel min li gel gelekê kesan tune ye. Di bala xwe de dêyê mirovek heye digihêje emrê 30 sal 35 sal dibîne porî wî diweşe. Erê dere li xwe dipirse nas dike ku nas dike ku nexweşiyekî qet ne baş pêr çêbûye. Ev jî ji mixabin ji hişmendiya ji zarokatî, ji malbatî, ji civakî tê. Di vî milê hanê de di nav civaka me Rojava heta çi astê niha ew hişmendî ew tewîye çêbûye? Ez xwe xwe bêjim. Ez ê tişkî bêjim heta ji xwe mijareke taybet divê ji meselê sehî re ji ber girêdayî ya nehiya sehî nehiya xwarinê ve. Bêguman. Nehiya peve ya. Wextê tlaşekî rêk û pêk ava nekî di nehiya tenduristiyê de û di nehiya xwarinê de ma ew laş wê xirabî. Li cem me vêca netîca aborî û netîca alem feqîr e û alem tengezar e û alem îmkaniyat tune ne. Wela meaşê wî melyonek e, bi nîv melyonê derman bikirî û bi nîv melyonê tehlîla çêkî û bi nîv melyonê ev na jî barekî pir giran e. Belê, mixabin ev jî Ev carekê sedemek me e. dozek kir li hevala ino exî berî exî wela we teqsîr nekiriye misteşfe we çêkirina dil û çav û xebat ew misteşfek merkezî yeke sentro derveyî bajêr çêkin. Ev na weke muwasat wa çê bikin ber dûrî bajêr bî û bîtaqa bidine alema feqîr. Alema feqîr bîtaqa bidine wa. Belê. Bîtaqa bidine wa ji bo ev kesê ku nikaribî tendirustiya xwe pêk bînî, mane nexweşiya seretan her curekî 10,000 dolar dikelifin. Belê. Cureyê Ewropî ne ê hindî û ne ê hindî û îranî. Nexweşek bi seretan bê rebeno dibêje ji ku yê hema ez mal bimirim û bi hezarê wilo hene. Belê. Nexweşiyê muzmin hene, iltihab kebid feyrûsî heye. Meselen menaa mukteseba. Meselen Belê. Menaa wa kêm dibî. Evê menaa li cem wa kêm dibî. Ev nexweşî wilo her derzîkî bi hezar dolarî ya. Ka ev rebenû ji ku ênî. Ev jî problemek gelkî mezin e weke xwarinê. Lê wextê em nikarin xwarina xwe bi biçûkayî weke malbat xwarinek sehî û tenduristî pêk bînin, em ê çilo nehiya sehî pêk ên. Yanî maleka pê şeş zarokê wê ne, ew zarok şîr jêr dibî, ew zarok penîr jêr dibî, ew zarok fêkî jêr dibî, ew zarok protîn jêr dibî, heta dikaribî wî laşî xweşik avakî û nexweşî nekevinî, sibe bi rêk û pêk ava bibî. Mane mêjiyê rast laşê rast e, ne wilo? Laş nexweş bî mêjî lev dikevî. Lê wextê laş saxlem bî, ew saxlemî bi erebî dibêjinê sû texzî. Sû texzî wextê xwarin ne kamil bî, nexweşiya çê dikî. Ey çi vîtamîna dinyayê de heye, nexweşî muqabilê wê heye. Her kêmanîk ji wê vîtamînê, ji xwe me bernamij gelek ser çêkirin. Me pêşeş bernamij di Rojava de ser çêkirin. Her vîtamînekî kêmanîk wê heye. Her xwarinekî kêmanîk wê heye. Ma ne meqûl e tu goşt nexwî. Çilo wê kezebate xurt bê wextê tu goşt nexwî. Tu protîn nexwî. Çilo wê qewet ê ser te. Tu neşewiyata nexwî. Çilo edalatê te û namilê te wê çêbin. Tu vîtamîna nexwî. Çilo wê çavê te û esabê te wê ne saxlem bin. Ji ber wextê Xwedê Teala însan xuliqandiye bê vîtamîn çêkiriye. Cemî vîtamîna dane derve û dibêje te di her bixwe. Fêkî de ne, di xudrewata de ne, di xwarinê de ne, ji derve tê. Wextê însan dixuliqê bê vîtamîn e. Ê wehîd bê vîtamîn însan e. Tevî tênê muktesebe, distênê. Ev jî nûek ji xwarinê ye. Ma rebeng û feqîr bî û xwarin nebî. Lîzalîke em dibêjin wek em tê digihin meayirê derve ji xwe re me natebqin û em nikarin tiştê me gotî em li welatê xwe pêk bînin. Lê çi heye? Em karin bi kêmanî tiştê lazim ji va aîlatê feqîr re bi vê bihabûnî em karibin alîkar bin ji wan re. Mana weke niha mişter gotî wextê çê fêkî bikirî kîlo 20,000 bi 3000 î. Malbatek bê şeş nefsa wê çawa bikî? Giranî ya. Em behsa selama xîzayiyê dikin û em nehya aborî dine alîkî. Nehya aborî tune ya. Belê. Bi erebî dibê el qudre şîraiya. Yanî karmend nikarî ji bo meaşê xwe vî karî pêk bînî. Û ev jî problemek e. Çima dibêjin welatê pêşketî bi îqtîsadî yen daîma siyasatê wê di destê wê de ne. Lê wextê tu bi haceta dewleta bî wê qerarata siyasî jî bi hacet bî. Mal jî wilo ye. Wextê tu yek feqîr bî û na û nebê tu mecbûrî selama xîza yanî tê çi bikî? Wê kêmanî cem te çêbin, wê wezîyetê te yê tenduristî ne baş bî, tê feqîr bî, tu nikarî va meayira bitebqînî. La hewle lek wela quwe. Belê. Doktor ez wê ji te bipirsim. Niha li gor çanda me yê xelkê Rojava. Belê. Mînak ez ji zarokatiya xwe li ser sîstemekê mezin bûme. Belkî bibûre, belkî zarokatiya min kêm zêde derfetên şîr, şîrên dayikê û her wekî dîtir ew yanî tiştê derfet hebû. Gunda baştir ji bajêr. Belê ew em em behsa berê dikin ne îsal û di sal em behsê dikin. Digêm temenê mesela ku ez karim xwarinê bixwim sîstemek malbata min ji mir danî. Gor sîstema malbatê ez mejiyam. Temenê ciwantî heman rêbazî hîn ser sîstema malbatê. Ez gihiştim vî temenî. Ez dikarim niha sîstemekî Ewropî ku yek derdiketî sosyal medya pir mijar pir sîstemên nîzam xîzayî û ev tê dibûne. Belê çê dibe ez rabim sîstema wî ji xwe bînim. Vê derê ew ê çi bibe? Çi pirsgirêk çê bibe? Ez pirsgirêk te bikim. Sîstema Ewropî weke min ji te re gotiye ev gelekî ez çim û têm. Sîstema Ewropî ne di xwarinê de û ne di kultura me de û ne di waqi'ê me yê tenduristiyê de weke wan e. Belê. Lê sîstema me yê berê em li gunda mezin bûne, em ehlê gunda ne. Belê. Nas kir. Li gunda tiştên ha em dibêjin berê tev li gunda hebû. Erê. Şîr hebû. Mast paqij bû. Şîrê dayikê hebû. Belê ferq gelkî. Tu zaroka xwe bi şîrê xwe bi xwedî bikî û ferqek gelkî mezin heye. Tu vî şîrê îstînaî dikin û nakin 85% ne wek ê dayikê. Ê dayikê mueqem e, ê dayikê paqij e, enasir tev tê de ne û bêhtir zarok ser mezin dibî. Ev yek. Di do xwarin li gunda bêhtir Ji bajêr weke niha hebû. Ew xwarin hevdû dikemilan. Protîn hebû, neşewiyat hebûn, goşt hebû, heke li cem hinika ne bi zehfî bû, bes Hebû. Kulturek hebû, hevdû dimeşand. Temam dikirin rast e. Belkî fêkî kêm bû, bes dihat. Belê. Sebze hebûn, mesela xidra hebû. Petê, tiştê gunda hebû. Erê. Sîstema niha bajêr bi îtîbar alemê çima ji gunda baz da? Mana pirs ev e. Erê. Alemê ji gunda baza ji ber istiqrarek aborî nebû. Belê. Alemê ji feqîrtî baza bajê ji bo karmendiyê bikin. Ne ji xweşiyê. Mana daîmen ji bajara çine gunda. Gund xweş e. Belê rast e. Lê a lê wextê ameliya hatinê bi şeklek eksî çêdibî mana xwe sebebek heye. Dihatine bajêr ji bo ji xwe re kar bikin, ji bo ji xwe re bişixulin ji ber istiqrar nema. Ameliya hatine bajêr, bêçilo hatine bajêr xweşiya wê heye, giraniya wê heye. Giraniya wê ser mesela xwarinê heye, ser mesela maîşetê heye, ser mesela tenduristiyê heye û li gunda berê ev problem nebûn. Li gunda sihet hebû, hewa paqij hebû, ava paqij hebû, te nas kir. Îro hewa em distênin 90% karbon e. Îro ava em vexwin ya beled e, ne paqij e. Ya gunda ava cewfî bû, ava kehniya bû, av paqij bû, te nas kir. Çend salê derbas bûyî ji 2011 heta niha weda gelkî xirab bû. Ne sîstem ser me tebiqin û ne em karin sîstema ser xwe bitebiqîn û ne em ji sîstema xwe yê kevn jî em nema karin vegerin. Em mane di wê navê de em çi bikin? Ma çi ma her malbatekî karibî xwe biparêzî û zarokê xwe avakî li gor karibî û bi hişmendiya xwe, tendirustiya xwe jî li gor karî û em hêvî dikin ku heval jî alîkar bin bi va meselê tendirustî re, bi va meselê xwarinê re, bilexis şîrê zaroka. Yani şîrê zarokan cem me bi rastî biha ye. Belê. Yani elbek bi sed hezarî ne maqûl e du zarokê yekî hebin meaşekî bê zarok. Ev jî dikeve coka xwarinê de. Belê. Doktor ez wê jî bipirsim niha li gel me ji sedema nerêxistinkirina xwarinê di jiyanê de. Di van salê hanê de çi qoyse mesela nexweşî derketine? Heger ku tên ber destê we jî agahiyê we hebin. Nexweşî ji xwe nexweşî enwaê we hene. Nexweşîn hene di riya hewayê ve ne. Û nexweşîn hene di riya avê ve ne. Û nexweşîn hene di riya xwarinê ve ne. Cemî nexweşiyê di cîhazê hedm ve. Tîfo bê, nexweşiyê meîdê bên, ishal bin, ev tev ev nexweşî di riya xwarinê ve tê. Kêmaniya xwarinê gelek nexweşiya çêdike. Mana ne maqûl e însan şîr nexwê, şîr nexwê, penîr nexwê, meselen protîn nexwê, nan nexwê. Tiştê xirab wextê bikevine meîdê de, wê îltîhab meîdê çêbê, wê qerha çêbê, wê wê zaf di cîhaz hedim de çêbê, ishalat wê çêbin û bi tayî wê ev nexweş tengezar bibê. Ji xeyna vê bunya laş, mana ew xwarin dikeve xwînê de, ew xwarin xwîn li tevî digerê. Ji xeyna nexweşiya du'f am çêdikî. Ew zeîfbûn wê gelek nexweşiya derxî. Tiya bi esab wê çêkî. Meselen ez ê mîsalekî. Bê bê 12. Yek ji êgo hedîd imtîsas nabî dirya meîdê ve bê 12. Wextê bê 12 ê bê 12 xwarinê de ye. Enwaş xwarinê de ye. Vîtamîna tev xwarinê de ne. Manem berî girî gote ta. Xwarinê nexwît vîtamîna naxwî. Ve bitalî muhtemele çavê te kêm bibin, iltihaba asab ter çê bibî, xelel çê bibî, edem tewazun çê bibî, menaa te kêm bibî. Ev tev nexweşî ji xwarina kêm in, ji vîtamîna kêm in, ji enwaê tişta kêm in. Belê. Doktor ez dixwazim di dawiyê de şîretê ku tu bi xwe. Îro diriya bernameya me tu li gel bike, tu çi şîretan dida? Destê we xweş bî û ji xwe em kêfxweş in em hatin û şîret ez dibêjim ji milet re ne ji kesê rewşenbîr û kesê etiba û ez vê banga me ji bo milet e. Ez dibêjim malbat bi xwe destpêka wî ew hej zarokê xwe hebî, ew hej mala xwe hebî li gor imkaniyatê gokarî û û banga min ji textora re û ji musteşfeyatê me re û ji çi kesê di nehiya tenduristiyê de kar dikî ku alîkar bî ji vî miletî re li gor gokar bî ne pişta xwe bidiyê de. Miletekî feqîr e, miletkî tengezar e, wedeyê aborî nexweş e. Ev wedeyê me ye. Belkî bi nisbet ji hundir re ê me gelkî xweş e lê wilo ye û em di nav de ne. Em dibînin yanî kesek wê ê bi rêk û pêk muhterem wê ê heqê ra çêdekê pê nîne. Çiqa em pê têşihin û çiqa ew pê têşî. Û talî re ben nexweş e mayê çi bikî. Destê we xweş bî. Gelekî spas dikin. Hemû nerînê gotegotin li ber çavan bêguman derbas dikin. Bangewaziyê te jî bêguman em jî heman bangewaziya dikin ku her kes bikaribe kêm zêde jiyana xwe baş baş birêve bibe. Destê te sax be ji bo her axaftinan. Spas ji bo peşdariya te. Kengî hûn bixwazin em amade ne. Gelekî spas. Ji bo milet em amade ne ji programê. Gelekî spas dikin doktor. Gelekî spas. Bînerê me spasiya we dikin ku bi xwe jî heta vê kêliyên me temaşe kiriye. Îro du mijarê me hebûn bi hêvî ne ku her du mijarê me li gor kêfxweşiya we be û we pêre pêre jî sûd ji mijarê me girtibe. Niha em diçin li dosya xwe çand temaşe dikin lê li vê dera ez bi xwe xatirê xwe ji we dixwazim hûn her şad bin.